Belê serî de şexsê Şehîd Dijwar û hemû şehîdên şoreşê û şehîdên Êzidxanê em bejna xwe bi rêzdarî li ber wan de cimînin. Rastî jî Şehîd Dijwar ser esasê xweseriya Şingalê, ser esasê parastina civaka Êzidiya, ser esasê çanda Êzidiya parastin, ser esasê xwedî derketin li Şingalê de fermana 2014 neyê dubarekirin, ser wî esasî Şehîd Dijwar dihate naskirin û ser wî esasî kar û xebat da meşandin. Naskirina me jî bi rastî jî Şehîd Dijwar ew bû ser vî esasî bû ku xizmeta vî gelî heya dawî jî kirin ew bû. Ji bo xweseriya Şingalê kar û xebat dane meşandin, ji bo xweseriya Şingalê têkoşîn dane meşandin. Ser wî esasî jî naskirina me bi Şehîd Dijwar çêbû û hemû civaka Êzidî ser wî esasî ku herî zêde li Êzidiyan li gelê Êzidiyê xwedî derkeve Şehîd Dijwar bû. Ser wî esasî jî gelê Êzidî jî Şehîd Dijwar wisa hatibû naskirin nav civaka Êzidî de. Ma Şehîd Dijwar rastî jî em dubare dikin ser tenê rêyekê dimeşiya ji bo fermana 2014 neyê dubare kirin û her wisa xweseriya Şingalê bête naskirin û Êzidî rastî jî hemû cîhanê jî bibin yek û tifaqek. Belê rastî jî rojên Êzidî bû, rojê Civaka me Êzidî bûn taybetî feqîr e. Şehîd Dijwar jî feqîr bû rastî jî ji mala zero bû. Şehîd Dijwar jî du zarok xwe ve berê xwe dabû sûkê da ji bo cejnê cejna rojên Êzidî tişta ji bo mala xwe bikirê. Şehîd Dijwar jî piştî vegerê rastî jî mixabin êrîşên balafirên dewleta Tirkiyeyê Hate şehîdkirin. Rastî jî li wir de dema mesela hatî şehîdkirin xweya bû ku pêşengê civaka Êzidî, pêşengê vî miletî ku ji ber vî miletî tekoşîn dikin wan şehîd dixin ma mixabinî jî. Belê ji ber ku ev 74 ferman serê civaka Êzidî de rabûne hemû pêşengê dewleta Tirkiyeyê ne. Ew xwe fermanê ser civaka Êzidî de radikin. Ew ser fermana dawî jî 2014 Bi rêya DAIŞ, Dewlel Îslamiyê xwestin dewleta xwe ya Utmanî ava bikin. Mebesta wan ev vî rengî bû. Li hema pêşengê weke Şehîd Dijwar, weke Şehîd Zerdeşt, wisa li pîşa wan sekinî nehêlan ku ev dewlet, ev desthilatdarî, ev faşîzma bê avakirin. Li pîşa wan sekinî ji ber wê jî pêşengê civaka Êzidî dixin hedef. Hema li dîrokê jî binêrin fermanê ku hatîn serê civaka Êzidî Hemû pêşengên civaka Êzidî bi destê dewleta Tirkiyeyê hatin şehîd xistin. Ji ber ew naxwazin gelekî bi navê Êzidiyatî bimînin, naxwazin gelekî ji bo azadiya xwe tekoşîn bike û naxwazin bimînin. Ji ber wê yekê pêşengê civaka Êzidî jî û hemû pêşengê Kurdistanê jî dixin hedef. Em jî weke vê rojê hemû şehîda bîr tînin û bejna xwe ber wan ditewînin. Hevalên me bi qedirgiran rastî. Weke hemû miletê Êzidî em hemû bi hevalê Dijwar şehata wî îşan. Rastî hevalê Dijwar remzek bû li nêv miletê Êzidî de. Heval Dijwar dewrekî wî hebû Şingalê de tifaqeke tifaqiya Êzidiya digeriya li hevalê Dijwar jî rastî ket dû te'ba xwe çend saleka davî miletê Êzidî. Roj û şevê xwe kirine yek ser xatira wê dilmaheke li Êzidiya hatiye kirî. Em me jî weke hevalê hevalê dijwar me remzek li nê miletê Êzidî de dît. Hevalê dijwar kêmatiyek li kê dirê heva xwe gihandê tê ew kêmatî çareserê dikirê. Rastî piştî tediya 2014 hevalê dijwar karê eskerî de karê xwe eskerî dikir. Karekî berxwedanî, karekî şeref û namûs dikir. Ew jî wî jî tiştek dabû ber çavê xwe, şeref û namûsa wan keçikê Êzîdiya, wan dayikên me ketine DAIŞ, destê DAIŞ de. Ew zarokê dike ji bêşîrî li vî çiyayê Şingalê de ser kevira danîn, heta gor jî nekirin, heval dijwar jî ew tişt da ber çavê xwe. Mala xwe taybetî aîletê xwe Tir care karê xwe karê ê Şingal ê mala xwe pîş karê Şingal neyê xist. Daymen hemû dema minêka wî bû Şingal bête Şingaleke serexwe, Şingal miletê Êzdî vegerînî Şingal. Ev minêka hevalê dijwar bû. Em jî weke miletê Şingalê em ji gel keda hevalê dijwar xwedî derkevin. Tiştê kete ser milê me de rastî em keda wan şehîda ji bîra nekin. Lan ew şehîd nirxê vê civakê ne. Ew şehîd şahidê teke ew tiştê li serê çayê serê Êzdiya hatî çayê Şingalê. Em jî weka milet dibîjin heta em jî karibin û ruhê li ber me de heye em jî gilpî soza hevalê xwe bin. Hevalê dijwar peyveke wê xweş bû ku qediya me qediyeke mezin e, soza me sozeke mezin e. Bijî em jî li pî qediya me êzdiya ne qediyeke ya tu bijî tiştekî ke winda bûbê ya hinek hinek malê dinyayê çûbê tu jêkî re hadîtekeke çêbûbê qediya me êzdiya qediyeke giran e rastî. Êd weke heval dijwar ji me re lazim bûn. Êd weke hevalê ê Zerdeşt, cinê re Zerdeşt ev ev pîşengê me êzdiyat ke çûyîn tetîreke mezin me hate kirin. Ema dijmin jî xwest wan hevala hedef bigirê. Dixwestin miletê êzdî dest ji ber xwe berde. Minêka wan jî ew jî hevalên me şehîd bêxin ji ber heke. Karibin destê xwe dayîn careke dî dayîne ser çayê Şingalê û ser miletê Êzidî ma ew nizanin wextê heke yek weke hevalê dijwar şehîd bêxin ziyadtir xelkê Şingalê wê doza hevalê xwe bigerî zanin ke xelkê Şingalê bîtir kîna wî zîde dibê wextê hevalekê weke heval dijwar şehîd bêxî yekî heke hevalê dijwar wekî ke dayika wî nîzîka 30 salî tinê ser wî kurî ma û kurê xwe rakir û û babê Şehîd Dijwar jî şehîdê axa Iraqê bû, hevalê Dijwar jî ser axa Iraqê şehîd ket. Rastî me dixwest ji aliyê dewleta Iraqê ve hewldanê wan qewîtir bane wextê ke hevalekî kurê şehîdekî ser axa Şingalê bidûn sebeb, bidûn bê sebeb, bê sûc tu bêyî wî hevalî ew heval şehîd bikeve û dengê dewleta te nebe ew bîtir rastî îşeke hî mêstir e. Em jî em jî dibîjin û xayînê heke hevalên me şehîd ê xistîn destê wan rojekê ew şikê cizayê xwe bidin. Ne dinya îro sibe ye, heçî însanî heke tiştekî şaş bike ille li wî vegeriye. Tu îro hevalekî şehîd bêxî sibe wê hebin tişkêke tişkê şehîd kevî. Ke te xiyanet li çi tiştî kir, ke te xiyanet li te navê xiyanetê kete ser te de heye rojekê tu jî nefsa wê xiyanetê jiyana xwe dest bidî. Yanî heyne hey hûn casûsî kirin û sîxurtî kirin ser çar qurûşe û hevalên me şehîd êxistin. Ema bila ew jî xwe bifikirin wextê heke tu yekê weke hevalê dijwar ma weke hevalên me şehîd bêxî ew perê heke tu digirî xwîna hevalê xwe xwîna êzîdayê tu wî perî bidî bi çi yanî tu tu cilke zarok xwe re bî bikirî wê her pîş çavê te bêke xwîna a a însanekî êzîdî ye xwîna pêşîngekî ye xwîna qaîdekî ye tu tu vî uslûbî kar tînî rastî em weke milet êzîdî min dibîjin Ev xiyanet û casûsî û tişt û li nêv miletê Êzidî de nebû heta hinek dijmin nehatin nêv Êzidiya. Êzidî fêrî van tişta kirin ma Êzidî ne karê wan ne mixbiriyê lê gudo bidê ne serê gudo sîxurtê bikin. Miletê Êzidî miletekî ji behweriyê ye, miletê Êzidî miletekî yê rastiyê ye. Ji em jî dixwazin miletê me hemû em li bav û bapiyê xwe vegerîn wextekî. Heke wan jî gelek ked li ber vê axa çayê Şingalê da sedê sala Li xaniyekî de rûneniştin heta em gihanine vê hedefê, em miletê Êzidî gihiştine vê hedefê, em hemû keda wan da ku bava gihiştine vê yekê. Em jî li wî wê kedê xwedî derkevin ne li pêş çar quruşa derkevin û em jî tetîrê li yek û do bikin. Eva wî hat ez ê salvegera hevalê dijwar e. Hevalê dijwar rojî bû, hevalê dijwar şehîd ê xistin. Yanî bi weke ewan jî qesdekî yanî em zanebûn li vê rojê de heval dijwar şehîd ê xistin ji ber heke. Heval Dijwar rojê xwe bû, rojê xwe girtin çûbû tişta ji zarokê xwe re bikirê. Heta ez birê me heval Dijwar şehîdê xistin. Rastî hevalê Dijwar, hevalê Dijwar navê xwe bi herfê zêrîn nê miletê Êzidî de nivîsî heta dinyayê navê wê bimînê. Navê ê heval Dijwar niha tu bi seda kêrtê tu nêv miletê Êzidî bigerî bi seda zaroka tu bibînî eva weba salek heval Dijwar şehîd ketiye. Tu bi seda bînî navê zaroka Dijwar danîne. Ema tiştê heke heke dijmin fîde kirî li vî tiştî de heval dijwar şêdê xistîn. Ev hezara heval dijwar ji nêv êzdiya wê derkevin û hevala zarok navê van wê şehîd dijwar dayên. Ew jî tu yekî weke heval dijwar şehîd bêxî behor bikî tu xisareke mezin didî. Dijmin xisareke mezin dide. Lan te ne însanek însanekî ke tu Însanekî heke roj û şevê dixwe ji miletekî re girî neyê ku li ber xwe dayî û heta. Reqa û Teqa û derek nema hegel pî DAIŞ fasid neçû. Ew dewletê heke DAIŞ rakirîn hevalê Dijwar jî wan şehîd ket. Heval Dijwar remzek nê miletê Êzdî de ew heval şehîdê xistin. Ema em em jî weke milet em miletê Êzdî em dibîjin kîna me zêdetir e. Kîna me bi beramberî wan hî qewettir bê piştî hevalê Dijwar. Çê dibê me tinazilî şinek tişta kiriba, me tifaqe kiriba bes piştî hevalê Dijwar şehîdê xistin û xiyaneteke pîs reş ew tiştê heke ke rojekê me hîviyeke wan hebû em tifaqê ser çiyayê Şingalê bikin ew tifaqê jî bê de tune. Hîviyeke wan hebû rojekê Şingalê vegerîn ew vegerana wan jî bû tiştekî qedaxe nê miletê Êzdî de. Lan ji ber heke wan miletê Êzdî îşan tu yekî biîşînî bimînî weke tarîxekê nê miletê me de. Ez jî dibîjim weke bi rastî min xwe hevaltiya hevalê dijwar kiribû ez xwe weke hevalekî wî bûm. Kîj me hemû ka ketba mewqifekê wida hevalê dijwar li me xweyî derdiket. Di nefera li Şingalê meşakil li nêvan de heban hevalê dijwar her doka xweyî derdiket. Hevalê dijwar Hevalê dijwar em nîşan din rastiya xwe de. Em dixwazin kî hemû miletê Êzîdî heta bi merciheya me Êzîdiya ve, Lalişa Nûranî ve û bi taybetî miletê me yê feqîr hemû li hevalê dijwar û malbata hevalê dijwar xweyî derkevin û keda wê xweyî derkevin. Lan keda wî bû bû emaneteke ser milê me. Însanê heke li vê rêveberiya xwe ser de karê xwe bike, lazim e hemû tiştî berê xwe bibîne weke şakirdekî heval dijwar. Weke hevalê dijwar emanetek ji me re hêlaye, em jî li wê emanetê xweyî derkevin. Baş e bangawaziya ji milet re çi ye xwedî şehîdê xwe derkevin? Bangawaziya me te dîn hejî min got. Bangawaziya me ji miletê me re Heke min li van şehîda derketin bi herkî heke min van şehîdê xwe nebûne xweyî min axa Şingalê jî namne xweyî. Heke te heke te ev şehîd anîne pîş çavê xwe û te ev şehîd li bîra xwe anîn tê li axa xwe jî xweyî derkevî. Erkê me ê ser miletê Êzdî dikevê em li van şehîda xweyî derkevin. Len van şehîda ne ne li ber malbata xwe de şehîd ketîne ma ev ev şehîd li ber axa Şingalê de şehîd ketin. Ev Şingal ev ev şehîd li ber navê Êzîdxanê şehîd ketin. Em em jî hemû milet miletê Êzîdî taybetî taybetî miletê Êzîdî lazim e em li van şehîdan xwedî derkevin. Lan van şehîda em gihandîne vê derê heke ev şehîd nebane bi her wekî niha eynî Efrînê û wan cihê me muqedis muqedisên me weke qibê me çayê Şingalê niha ew jî weke Efrînê wan lî kiribûn. Ya heke em van wextê heke tu bînî tiştekî ava li Şingalê de yekî ke serê xwe bilind ke Şingalê de ew jî keda van şehîda ye. Em jî dixwazin milet hemû li keda van şehîda derkeve û şehîdê xwe neyne ji bîr kirin û taybet taybetî siyasetmedarên me ê dikel li dewleta kar dikin û ê dikel li Iraqê de kar dikin mehma kanişkê hizbê bê bila van şehîda bîr bînin bila heqê van şehîda bixwazin. Rast e hinek ji me ji gelek qebelî gelek ehzaba wan in bes muhimtirîn tişt em êzidaya xwe ji bîra nekin em miletê xwe ji bîra nekin. Û ev şehîd bûne nirxekî Êzidayê. Heval binê kî heval bê, kî ji qebelî kî hizbê bê, li Bexdayê bê û li Umma Mutehîda bê, li Ewropa bê, telba heqê van şehîda bike, ew jî emaneteke ji me re hêlayne. Em jî dixwazin em hemû li kedeya şehîdê xwe xwedî derkevin. Bila rojekê dayikê şehîdan nebîjin ha kurê me poşman bibin kurê me ber vê axê de hate şehîdkirin û cagê keda kurê me bi tune çû ew şingal tiştekî şingal re nehate kirin wî wextî em ê dilê wan dayika jî bîjinin lazim e em dilê wan dayika xweş bikin wextê heke em milet rabine ser xwe û em bîjin em tinazî ji heqê şingal nakin ew dayik jî wî wextî net poşman in heke kurê wan li ber çayê şingal de şehîd wîne û cida serkeftinê ji we re dixwazim û şehîdê me namirin her wê pişt çavê me bin.